Dê li hemî aliyekî ve xemgînî, dil nerehetî heye bi taybetî jî li welatiyên Herêma Kurdistanê girêdayî van bûyerên çêbûyîn bi taybetî jî bi armanckirina welatiyên sivîl şehîdkirin û birîndarkirina wan bi mûşekên balistiyên Îranê li êrişên Hewlêrê hatine kirin. Navxwe xirvebûnên nerazîbûnê, xwepêşandan bi taybetî jî hene ji hemî aliyekî ve bi taybetî jî ev kare tê kirin. Hemî welatî, hemî berpirs Li navxwe êdî van êrişan şermezar dikin. Karvedanên derve jî yên nêvdewletî jî berdewam hene bi taybetî li Davosê jî çunkî Serokwezîr Mesrûr Barzanî beşdarî korbenda Davosê ya ev sale jî kiriye. Mijara bi taybetî jî ev êrişên moşekên balistî bi armanckirina welatiyên sivîl li Herêma Kurdistanê Hewlêrê înayîne pêşiya teva mijaran bi taybetî jî ku eger mijarên girîng yên aborî jî hebin lê ew mijar ketiye li pêşiya hemî mijaran êdî nerazîbûn hene. Rêgirî dê çawa bên kirin? Em vê mijarê digel birêz Adil Hesen şirovekarê siyasî ji Dihûkê em behs kîn. Mamosta Adil gelek spas ku hûn digel me de ne. Gelek caran evên êriş hatîne encamdan çi ji aliyê Îranê ve bin, çi ji aliyê Tirkiyê, çi ji aliyê grûpên çekdarî yên nêzîkî Îranê ve bin nav Herêma Kurdistanê û Iraqê bi giştî de. Lê eva vê carê Îranê kirî çi tiştekî cuda dike ji êrişên din û bi taybetî jî bi armanckirina welatiyên sivîl çi metirsiyeke meztir nîşan dide? Spêde baş, ev demê hewex baş. Bi rastî jî derûnnasiya siyasî de du gotin hene. Yekî ji wan dibêjî berî tu biryarekî bidey 10 cara henasa xwe bikêşe û berde bo hindê da bişê biryareka saxlem bidey. Dîsan gotineka dî heye dibêjî demê te bivê tu şerekî bike yan hêrişekî bikey Hewl bide vê hêrişa xwe bo sê roja gîro bike. Bijît eger tu şiyay bo sê roja gîro bikey, 98 sadê tu wê hêrişê nakey. Bi gor hizra min eva ku nuke Îranê ekî bêjin encam day, ne henasa xwe kêşaye û ne ekî bêjin biryara biryara şerê xwe gîro kiriye. Demê ev her du kare nekirbin, Encam an jî karê ewan kirî bi zêdetir bi dîtina min Îran ji her layekê dîtir dê pitir ekî dibêjin dê xisaretiyê det û Kurd dê ji her layekê dîtir pitir dê yê mifadar bît. Boçî? Çunkî heta ku nûke Îranê em hemî zanîn tewjimê Îranê li ser Iraqê heta çi rade ye. Lê Îran bi siyaseta gurgê nav mîhê de ekî dibêjin siyaseta xwe tajot. Siyaseta gurgê nav mîhê jî de ew e ku mirovê dixendiqînê te bi rêka pambî ne bi rêka yekî bijin dijwar wate mirov pê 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 nedihesiya. Îranê di serdemê çûyî de bi rêka beşekê zorê ehzabê şîît Iraqî hemî hewldan dan ku îrada miletê Kurd bişkênin neşiya bişkênît. Hewl da hemî ew yasayê ki bijin Iraqê bi xwe çêkirin hewl da ku ezmûna Kurdistanê bêxte bin metirsiyê de neşiya bêxte bin metirsiyê de. Hewl da pirêka hindek xwendevan û evêt pîçekê zanko xilas kirin di nav xwe ya Kurdistanê de hemî şêwêtiyê yekî bijin xebatê hajotin ku ezmûna Kurdistanê, hikmeta Herêma Kurdistanê, aramiya Kurdistanê bêxine bin metirsiyê de, neşiyan bêxine bin metirsiyê de. Qonaxa çarê hatin pe rêka sosyal medya û rêka ragihandinê neşiyan. Wate eva nûke ew tê de borît û nexasme Rojhelata Navîn ku rewşa hemî hevalbendêt Îranê ketiye metirsiyê de, çi li Yemenê, çi li Sûriyê, çi li Libnanê, çi li Iraqê, wate ya ketiye qonaxa ekî bijîn hêstiriyayê de. Di vê qonaxa hêstiriyê de bi gor hizra min beşê hizriyê îstixbaratiyê Îranê yê kevtiye jêr palapestûyeka mezina dewleta Îranê de ku em pirs jê tête kirin em boçî geheştîne vê qonaxê. Bo hindê da ku ev beşe bişê Hesen ama ez wê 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 xalê ez raostînim. Boçî em geheştîne vê rewşê boçî em geheştîne vê xala nûke bi taybetî jî em lê raostayîn û Îran bi vê awayî êrişan dike. Te nava axivîna xwe de got zerermenda sereke bi taybetî jî heta dê Îran bi xwe jî be ku bi vî şêwazî reftarê dike. Boçî pêşbîniyê dikin welatên taybetî jî yên herêmî li dijî Îranê karvedaneke tund hebe yan jî îhmalkirineke cidî hebe ji aliyê wan ve çi ji aliyê siyasî ve be çi ji aliyê aborî ve hebe. Pêşbîniyeke wisa hîn dikin ji bo dahatî. Belê. Ne keko keko ez zanî hinde tiştê tên. Mirov pêtiviye li ser xwe şirovekirinê bo bike. Cariyekî ji navxwe ya Kurdistanê û hêdî hêdî dê berev bazina ji derve jîn. Heta ku nûke li bîra me bê di van du sala de rewşa navxwe ya Kurdistanê ya siyasî ya aram nebûye. Tevilheviyek hebûye, neyekgirtinek hebûye ta ku radeyekî mirov şê dibêjît sistbûnek û boçûnê cida cida hebûne. Belê Kurd dibêjin xîn nabîte av. Demê ku zarok û xelkê Kurdistanê bikevîte di metirsiyê de, xelkê sivîl bikevîte di metirsiyê de, saziyê neteweyiyê di Kurdistanê bikevine di metirsiyê de, Kurd neçar in hemî di êkûdu girin. Carê ev êkgirtina Kurda bi xwe bi xwe bo me Kurda pêngavek zor baş e. Xala dîtir eger em bisehkeynê her ser vê gotinê beşekê mezinê Kurd ziman li Îranê dijîn. Jimareyeka zora mezin e. Ev hêrişa Îranê li ser van sivêla Kurdê li Îranê jî dijît hemî dê dijî dewleta Îranê bi xwe bi xwe bît. Xala siyê heta ev ehzabêt Iraqî evêt ku beş şêweyekî şêwe girêdayî bi Îranê ve ne, nûkeyê diketîne tek bin haletekî gelekî îhrac da. Çunkî tu neşê reşî spî key. Wata ev karê hatiye kirin ew neşin bi şêweyekî aşkira berevaniyê bikin. Xala dîtir ji rûyê qanûna dewlî ve ev karê hatiye kirin şê dibêjît karekê îcramiyê nemirovatiyê ne exlaqiyê ne siyasiyê ne qanûnî ye. Wata ev bi xwe bi xwe ji rûyê dewlî ve dê kartêkirineka geleka mezin dê li ser çêbît. Xala dîtir ji rûyê aborî ve em hemî zanîn Îran ya li jêr abluqeyeka dewlî ve Tenê dergehê here mezinê aboriya Îranê geşê dike dergehê Herêma Kurdistanê ye. Vê ev ev karê ew heker berdewam bin ev dê aboriya Îranê dê kevîtiye metirsiyê de. Wate ev hemî dibine eger ku Îran roj bi roj dê pitir kevîte jêr abluqa dewlî, jêr abluqa ya eqlîmî, Jêr abluqa ya navxwî ji hemû rûyekê ve, ji rûyê çandî ve, ji rûyê aborî ve, Baş berê Sadr madem te îmaje pê kir take dergeh taybetî jî ji bo abor û weberhênera di nava Îranê de yanî pevguhartina aborî Herêma Kurdistanê ye. Madem karteke wisa fişar ya pêz destê Kurdistanê û Kurdan de ye em çawa şên bi kar bînîn beramberî sizadana encamderên van tawanên yên hovane ku hatîne encamdan? Ez di her bijim em pêtiviya lezê nekin. Ez lezê nekin em li ser xwe şirovekirinê bikin, baş dîrase bikin. Eger hat û me biryarek da layenê başî û layenê xirabiyê bo Herêma Kurdistanê em berçav bikin. Eger hat û em bişên karekî wasa bikin ku berjewendiyê Kurdistanê baştir lê bên û berjewendiyê tê aboriyê Îranê nebaş biçin, em pêtiviya biryareke wasa bikin. Li ser vî bingehî em Kurd şên nûke di hindek xala de wek wek hawlatî em rolê xwe bînin. Mesela beşekî zorê keristêt yê ji Îranê tên beş ne keristêt yê serekî ne. Wate ne keristêt yê xwarinê ne. Belku keristêt yê ciwankariyê ne, keristêtek dibêjin yê ku ne pêtivîne mirov şêt wek hawlatî yê dî desta ji van kerista berde. Evan kerista teamilê li gel neket. Heta bazirganê kê di Kurdistanê evan kerista neyne di nav Kurdistanê de. Bo vê meseleyê re bi xwe hîn jî çalakvan di nava sosyal medyayê çalakin jî we tiştekî wisa dest pê kiriye da xwe ji xelkê bikim êdî boykot bikin kelûpelên Îranî. Yan jî welberê tiştekî wisa dest pê bikin paştagekê. Ez bi xwe belê ez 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 xwe wek wek kes ez heta ku tiştekê baş negihime hindek yeqîna ne ez karî bo dikem ne rewa jî bo dikem. Bi dîtina min ez dê her bêjim eve pêtiviya kesê di me şehrezat rûyê aborî de baş ek bijim vekolînê yê zanistî bikin û bi gor encamê wan vekolînê zanistî em biryarê xwe bidin. Anê eve pêşniyara tu dikî. Me Kurda çi ye? Em veko Belê, çimkî arîşa here mezin ya me Kurda çi ye? Em vekolîn vekolîn zanistî bo tiştê stratejî nakin. Em gelek zîka minfeelê dibîn, zîka biryarê den, zîka lêve dibîn. Lewma jî pêtiviya em bo vî babetî pîçekî bi hişyarane, pîçekî bi hestiyarane. Lê em wek çalakvan em dişên hindek biwarê dîtir de em em yanî xebata xwe pajîn. Ew jî eve ye ku vê gavê karekê nemirovatiyê hatiye kirin. Karekê dijî sivêlayê hatiye kirin. Kuştin ya hatiye kirin, qetilkirin ya hatiye kirin, mal xirabkirina hatiye kirin, kartêkirina derûnî ya li ser xelkî hatiye kirin. Yanî em şênin li vê mijarê de rewaceke baş hem ji navxwe ya Kurdistanê û hem bo derveyê Kurdistanê em xebatê bikin. Meselen ewa nûke min dîtî hevalê berî nûke li Hewlêrê encam day berdewam xwepêşandan bêne kirin, berdewam nerazîbûn bêne kirin, berdewam hewldan bêne kirin ku Abloqê biçîk biçîk li warê cida cida li ser tewjimê Îranê bête kirin. Heta nûke beşekê mezin ê arîşa mezin ya me Kurda ne ew e ku dewr û dûrê me ne. Arîşa mezin nav xwe ya me Kurda bi xwe bi xwe de. Dîtina min em evrûke pêtiviye ew kesê li nav me Kurda di van deh salê çûyî de xebat kirî li jêr perdê cida cida bo berjewendiya dewletê eqlîmî em pêtiviya van kesa riswa bikin û aşkira bo berjewendiyê eqlîmî û bo berjewendiyên Iraqê bi giştî Herêma Kurdistanê ve parastin û asayiş û aramiyayê ev demek bî taybetî jî layenên Iraqê bi taybetî jî Şîe daxwaz kirin û rijdin jî ser hindê ku hêzên Amerîkî û hevpeyman bêne derêxistin. Van êrişên henî hîn bînin dê Reya wan a boçûna wan a bête guhartin carê hişta zî ye. Iraq bête çolkirin ji aliyê Emrîkayê ve pêtivî bi hêzên wan a heye bi taybetî jî li beramberî êrişên wisa ku hevsinûr e digel wê. Yanî moşekên balistî sinûrê Iraqê ji aliyê Îranê ve hatine derbaskirin. Bi rastî ev nêrîna siyasiyet Iraqî zêdetir nêrîna zarokê ne siyasî ye. Çunkî dewleta Emrîka û hevalê wê Ne bi rezamendiya Iraqê hatine di Iraqê de û ne rez û ne bi rezamendiya Iraqê dê ji Iraqê derkevin. Pirsyara serekî eve ye, erê berî ev deselata siyasî eva li Iraqê diket, berî nûke li kî vebûn û kê ew înan dine di nav deselatê de? Erê boçî wî serdemî ne digot Emrîka emperyalîzm e, Ne digot hulefa emperyalîzm e. Erê boçî roja ewan rijêma diktatora Hizba Be's li ser hikmê rakirî, hemiya bi çeple lêdan û bi berça ekî bijim dana şirînahiya û li debabêt wan siyar bin û bi teyarêt wan yê hatîne di Iraqê ve. Wate boçî wî serdemî Emrîka welatekê demokrasî û medenî û şaristanî bû, bo çînûke wesanîne. Wate wî serdemî jî Iraq, Emrîka û hevalêt xwe rezamendiya we newergirtiye û nûke jî ew husab sanahî ji Iraqê naderken. Çunkî Iraq, em pêtiviya vî tiştî baş bizanîn, Iraq beşekê ciyosiyasî ye li Rojhelata Navîn hemiyê û welatê zilhêzê dinyayê Hosab Sanahî Iraqê teslîmî çend xidanê tekî bijin ev dersûkêt reş naket. Belku heta ku ew berjewendiyêt xwe yêt siyasî, yêt aborî, yêt hemîlayenî li Iraqê tesbît neken û cêbecê neken, mumkîn nîne ew Iraqê ekî bijin desta jê berden. Û eva nûke çêbûy baştirîn bihane û û ewdiyeka siyasî ye û qanûnî ye ku Emrîka Iraqê êdî desta jê naberdet. Boçî? Çunkî Irad, Emrîka û hevalê wê şên gelekî bi aşkirayî bêjin hawlatiyê Iraqê yê di metirsiyê de û bi rastî jî hawlatiyê Iraqê yê di metirsiyê de eger hat Emrîka li vê nebî. Çunkî Iraq û Herêma Kurdistanê ji aliyê Îranê ve nîşandin. Birêz Adil Hesen şirovekarê siyasî payekî rasteqûn ji do kê digel me de bûn. Gelek spas bû.